Berî nêzîkî hefteyekê, dewleta Tirk a dagirker bîrdariya Newrozê ya ku yek ji meydanên sereke yên bajarê Efrînê bû, hilweşand û rakir. Ji bo şirovekirineke firehtir me pêwendî bi parêzer Husên Neso, endamê Komîteya Rêvebir a Desteya Yasayî ya Kurd kir, ku cenabê wî li ser beşek ji binpêkirinên ku li bajarê Efrînê çêdibin rawestiya. Bi mebesta tawan û binpêkirinên li dijî Kurdan bi kar tên îro li devera Efrînê ji hêla dewleta dagirker Tirkiye û çeteyên bi ser opozisyona Sûriyê ve yê piraniya wê tawanan tê naskirin bi tawanên şer wek çawa di rapora rêxistinên navdewletî de hatin diyarkirin û nemaze guhertina demografî yê ku hîro bi rengekî berfereh û balkêş û berçav bi kar tê li Efrînê. Em wek dizanin yek ji armancên sereke ya dewleta Tirkiyê ji roja yekê ji hêrişa wê li ser devera Efrînê ew bû tunekirina Kurda bû, qirkirina Kurda bû, tunekirina nasnameya Kurdî bî di vê devera Kurdî resen guhertina demografî bi cî bîne. Ji ber wê jî her tiştekî girêdayî bi Kurda, her sembolek û nîşaneke girêdayî bi Kurda û Kurdayetiyê ve ji xwe re kir nîşan û armanc. Di vê warî de hat di roja yekê de çawa Tilê Endarê bombebaran kirin û xera kirin û rêxandin, ew peykerên naskirî bi peykerê şêr diziyan û revandin, her wiha Nebî Hûrî yek ji şûnwarên bi hezarssalan li devera Efrînê hatî naskirin, Hemû kolandin û şûnwarê wê dizîn û xwestin rengekî Osmanî li wê bikin di bin sîhe nûjankirinê de. Her wiha Tirkiye hewl da zimanê kurdî ji holê rake, zimanê kurdî qedexe kir di dibistana de, zimanê erebî û tirkî kir zimanê fermî li devera Efrînê. Her wiha goristanên şehîdan ji xwe re kirin armanc. Kolanên Efrînê navê wan guhartin, meydanên Efrînê navê wey guhartin, ji navê kurdî kirin navê tirkî û erebî, meydana Kawayê Hesenkar kirin meydana Gisn Zeytûn, meydana Newroz kirin meydana Erdogan. Her wiha me hemiya dî çawa di roja yekê derbasbûna dewleta dagirker li Efrînê li pêş Ekranên cîhanê hemû li pêş ragihandinê bi awayekî û bi şêweyekî hovane peykerê Kawayê Hesenkar yê ku sembola kurdeyetiyê û kurd û kurdeyetiyê ye rûxandin û li erdê xistin. Ji berî vê du roja jî peykerê nîşana Newrozê yê ku li meydana Newrozê ser riya Reco bû, miletê kurd her sal li wir diciviya. Û agirê Newrozê pê dixistin ew jî rûxandin û ji holê rakirin di bin sîha heceta ferekirin û nûjenkirina cadê. Lê em tev dizanin armanca Tirkiyê ji vê karina çi ye, ji vê binpêkirina çi ye, ew e tunebîna Kurda ye, tunebîna nasnameya Kurdî ye, Bicîkirina guhertina demografiyê yê ku ji ber wê bi sedhezaran Ereb û Tirkman nişteciyên derdora Humsê û Hemeyê û Helebê û Idlibê hanîn di mal û milk û cîwarên Kurda de bi cî kirin, di mal û milkên cîwarên koçberên Kurda de bi cî kirin û bi sedhezar Kurd ji devera xwe derxistin û koçber kirin. Mexabin û spas ji bo we. Doh Pêncşemê şandeke Hevpeymaniya Navdewletî li bajarê Baxozê li gundewarê Rojhilata Dêra Zorê tekez kir ku hêzên hevpeyman ji navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê venakişin û ew amade ne berevaniyê di ber ve bikin li dijî hêzên ku hewl bidin zirariyê bi aramiya herêmê bikin. Şanda Hevpeymaniya Navdewletî ya ku hejmarek ji fermandarên pilebilind û fermandarên hêzên taybet yên Amerîkayê li Sûriyê di nav de bûn serdana bajarokê Baxozê kirin û li avahiya Encûmena Xwecihî li ger hejmarek ji şêwermendên Xeta Rojhilat, Serokatiya Hevbeş a Encûmena Xwecihî û hejmarek ji navdar û rewşenbîrên bajarokê civînek li dar xistin. Şandeyê got, hemû gotinên derbarî derbasbûna hêzên hikûmeta Şamê û hevalbendê wê deverên rêvebiriya xweser gotinin nerast in û armanca wan ew e ku hinek ji kesên bêhiş bikişînin bi alî ku lihevkirinê bi rejîmê re bikin û eger vî tiştî bikin wê bêguman piştî demeke kurt poşman bibin. Û got jî, Ewlekarî û aramiya deverê tişteke sereke ye bo me û di demeke nêzîk de dê piştevaniya xizmetguzarî ya berfireh ji herêmê re hebe, di nav wan de tenduristî, perwerde û xizmetguzariya bingehîn. Şandeyê soz da ku maşîn û alavan bi hemû leza xwe pêşkêşî şaredariya gel bike. Her wiha ambulansekê ji navenda tenduristî ya bajêr re peyda bike. Beşdaran çend mijar anîn ziman û tekezî li ser wa kirin ku yên herî giring ev in, alîkarî bi ziyanderan bê kirin, nûavakirina avahiyên sereke, derxistina malbatan ji kampa Holê, her wiha tekezî li ser piştgirkirina bajarokê bi taybetî. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Hulusî Akar berî çend rojan di daxuyaniyekê de gotibû ne li nava sînorên Tirkiyê û ne jî li derveyî Tirkiyê ti herêmeke cografî bi navê Kurdistanê nîne. Duh Wezareta Pêşmerge ya Herêma Kurdistanê daxuyaniyek belav kir û tê de bersiva Hulusî Akar da. Wezareta Pêşmerge got, Danezana Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Hulusî Akar a înkarkirina Kurdistanê li ba me cihê matmayînê û ji bo me cihê pirsyariyê ye ku kesekî di cihekî fermî yê dewletê de rê bide xwe û rastiyeke dîrokî, demografî û cografî înkar bike ku di rastiyê de wî bi xwe jî bawerî pê nîne. Wezareta Pêşmerge amaje bi seredana Hulusî Akar a bo Başûrê Kurdistanê kir û pirsî, Wî birêzî bi xwe jî seredana Herêma Kurdistanê kiriye. Gelo ji me re nabêje ew herêma seredana wê kiriye li ku derê ye û navê wê çi ye? Her wiha di daxuyaniyê de hat, Eger ev birêz gumana wî ji hebûna xaknîgariya Kurdistanê hebe, bila li belge û dîroka Osmaniyan binêre, wê demê wê bibîne ka Kurdistan heye an tune ye. Wezareta Pêşmerge di dawiya daxuyaniyê de tekez dike, hişmendiya înkarkirina miletekê û xalnîgariya wî her dem bûye cihê hemû pirsgirêkan û em bi hişmendiyê nagihin ti encamê. Roja Şemiyê pêncemîn Mihrecana Osman Sebrî ya wêjeyê li bajarê Qamişloyê hate lidarxistin. Hejmarek çîroknivîs bi berhemên xwe yên çîrokî bi her du zimanan, kurdî û erebî di mihrecanê de beşdar bûn û çend çîrokan ji wan xelat wergirtin. Çîroka nivîskar Selam Hisên bi zimanê kurdî xelata yekemîn wergirt. Çîroka Ciwan Silo ya bi zimanê erebî xelata yekemîn, Sena Hecî duyemîn û Avista Îbrahîm xelata siyemîn wergirtin. Balgefilmek li ser jiyana xebatkarê nemir Osman Sebrî pêşniyaz kirin û her wiha mamoste Beşîr Mele Newaf simînerek bi navnîşana Wêje li Rojavayê Kurdistanê pêşkêş kir. Nivîskar Lem'a Elî çîrokek bi zimanê kurdî xwend û nivîskar Amir Ferso jî çîrokek bi zimanê erebî xwend. Hunermenda naskirî Mizgîn Tahir bi stran û mozîka xwe beşdar bû û koma Jiyan û Şanoyê şanoyek bi navnîşana Komeleya Çandî pêşkêş kir. Ev mehrecan roja şemiyê bi serpereştiya Desteya Çandê li herêma Cezîrê û Dîwana Wêjeyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi navnîşana Şoreş Giyanê Wêjeyê ye li navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê li bajarê Qamişloyê bi rê ve çû. Roja Şemiya borî, çalakiyên Festîvala Şanoyê ya bi navê Arîn Guliyên Aştiyê bi beşdariya komên ji bajarên Reqa, Tebqa, Minbic, Heleb, Efrîn û Kobanî li bajarê Kobanî yê Bakurê Rojhilatê Sûriyê dest pê kir. Festîvala ku ji aliyê Rêveberiya Çandê ya Herêma Firatê ve bi hevkariya Tevgera Çand û Hunera Demokratîk a Mezopotamyayê tê organîzekirin, hefteyekê berdewam dike û her roj li salona Navenda Çand û Hunerê ya Baqî Xudo pêşandanên şanoyê tên lidarxistin. Husên Xanî ku çavdêrê Festîvala Şanoyê ye, got ku festîval di yekemîn rûniştina xwe de ye û heft komên şanoyê beşdar dibin. Xanî ji Narsi Press re got, Armanca festîvalê komkirina şanonivîs, derhêner û sînaryonivîsên şanoyê ye. Ji bo pevguhertina nêrînan pêşdebirina hunera şanoyê li bakurê rojhilatê Sûriyê û derbirîna xemên civakê ye. Xanî amaje bi wê yekê kir ku ev festîval ji bo parastin û vejîna çand û folklora herêmê dibe alîkar. Li gorî berpirsê festîvalê, ji ber tedbîrên têkildarî şewba koronayê ji aliyekê ve û gefên Tirkiyeyê yên li ser herêmê ji aliyê din ve, roja vekirinê bi qasî du mehan hat paşxistin. Pêşandana vekirinê ya festîvalê bi şanoya kurdî ya bi navê Memê Alan a nivîskar Ebdirehman Hekarî û helbest Ednan Mistefa û Şukrî Îbrahîm Aranc û awazê muzîkê jî ji aliyê Husên Xanî bi xwe ye û derhêneriya wê jî Mehmûd Çeqmaqî ye, dest pê kir. Hêjayî gotinê ye ku festîval bi pêşengeheke hunero teşkîlî li ser berxwedana Kobanî li dijî Dewleta Îslamî DAIŞ bi beşdarî 17 hunermendên jin û mêr tê lidarxistin. Doh roja Yekşemê mozîkjenê ciwan Comerd Muslim di mala xwe de li bajarê Kobaniyê dawî li jiyana xwe anî. Ciwanê bi navê Comerd 35 salî bû, ew zewicî bû û du zarokên wî hebû û wî jiyana xwe li bajarê Kobaniyê derbas dikir. Li gorî zanyariyan ji bo sedemeke nediyar xwe kuşt. Comerd li herêma Kobaniyê bilûrvanekî naskirî bû û her wiha wî gelek amûrên din yên mozîkê dijenî. Ciwanê koçkirî ji malbateke hunerî bû. Birayê wî hunermend Ferhad Muslim e, her wiha her du hunermendên naskirî Reşîd Sofî û Xalid Sofî xalên wî ne. Tê zanîn ku di vê dema dawî de ji ber sedemên derûnî û aborî gelek bûyerên xwekuştinê li herêma Kobaniyê çêbûn.